Şert û mercê ku herêma me tê de derbas dibe û şertê hewayê ku tê de ser herêmê me re derbas bû, baran kêm bariya û salekî zuhayî di ser herêmê me de derbas bû. Ji xwe ji vî alî de berhemê me çandiniya me jî îsalê yanî gelekî berhem neda. Berhemê ê be jî bi carekî rê berhem neda û her wiha berhemê avî jî kê berhem hinekî qels bû. Ji ber vê yekê wek Meclisa Aborî û Çandiniyê hinekî îcraatê xwe stendine ku em karibin tê de dema cotkar bikin. Yek ji vê ji van îcraatê ku me stendine di sala 2023 de wek ku her kesî şopand ku di tesîra genim de di wê salê de û êrîşê netîca ku êrîşê ku li ser herêmê me hate kirin ji milê dewleta Tirk ve û binesaziyê me hatine hedefgirtin û her wiha bîrê bi niftê û petrolê jî kê hedef hatine girtin û sewamê me jî kê tê de hedef hatine girtin. Ji xwe di sala derbasbûyî de him rêveberiya xweser û him cotkarê me jî gelekî zehmetî tê de kişand. Ji bo vê yekê jî kê û di vê salê de jî ji ber rewşê ku rewşê zihayî ku di ser herêmê me de derbas bû yek ji îcraatê ku me stendin û ku em karibin tê de piştgiriya muzare em bikin. Ji xwe sala 2025 berhemê çandiniyê berhemê genim bi 42 senta rêveberiya xweser îlan dike. Ji xwe tesîre 35 sent ji 35 sent ji 1 kîlo re. Her wiha 70 sent jî wê weke damekî wê ji muzare re were dan. Her wiha jî kê di vê salê de wek Meclisa Aborî û Çandiniyê wê dema muzareîna bike muzareînê ku be jî ku mahsûlê wan gelekî zerar girtin wê ji xwe wê tov bi nîvê qîmet were dan û her wiha jî kê wê semada xwezayî jî wê bi nîvê qîmet were dan û ji xwe wê dema muzareînê ku darê zeytûna û darê fêkî û her wiha jî kê ji xwe zîraeta pambo jî li gor pîlana zîraetê wê bi mada mazotê wê were damkirin li ser vî esasî û bi navê rêveberiya xweser Meclisa Aborî û Çandiniyê di vê salê de sera genim di vê salê de 420 dolar diyar dike.